Îro temaşevanên hêja 10 saliya Rûdawê ye. 29 meha pêncan 2013 Rûdaw li vê derê li Hewlêrê hate avakirin. Ez ê hinek sirran ji we re bêjim. Ev 10 sal in li Rûdawê me lê berî 28 salan min dest bi karê rojnamegeriya televîzyonî kir. Min di yekemîn televîzyona Kurdî ya satelîtê de Med TV de yekemîn bultena nûçeyan pêşkêş kir. Di gulana 1995 de bû li Belcîka li bajarê Brukselê. Xewna min çi bû? Xewna min ew bû bibim rojnamevan û di televîzyoneke weke Rûdawê de bi awayekî profesyonel kar bikim. Weke niha tê bîra min, bawer dikim yan sala 2010 yan jî 2011 bû, dema ku rêveberê giştî yê Tora Medyayê ya Rûdawê Kak Ako Muhammed çûbû Almanya, ez wê demê li Almanya bûm, telefonî min kir. Dil bi xwîn li.